Lawirên bi hestî pişt. Xeşinde. Beşên wan ên laş baş pêş neketine. Lingên xişindeyan kin û bi kêleka gewdeya wan vaye. Dilê wan sê çavik e. Laşê wan bi polan dorpêçkirî ye û mû tune ne. Dikevin xewa zivistanê, bi hêkan pir dibin. Kurk nakevin, bi çêlikê xwe re eleqdar nabin. Lawirên weke mer, tîmsah, gumgumok û kîsû lawirên xişinde ne. Tîmsah xişindeya herî mezin e. Lawirên herêma şilî û têr şînatî ne. Lingên tîmsah yên paş bi perde ne. Erzînka tîmsah ya jor bi tevger e. Bi masî, beq û kêzikan tîmar dibin. Mer. Gelek cureyên meran hene, weke kobra, merê siwarê, merê reş. Cureyên wan ên ku di avê û bejahiyê de jiyan dikin, dikarin lawirên ji xwe mezintir daqurtînin. Laşê wan bi polan dorpêçkirî ye. Piraniya wan bi jehr in û zimanê wan weke çetel e. Kîso, laşê wan bi qatek hişk dorpêçkirî ye, jê re qalik tê gotin. Kîsoyên avî di Derya Spî û germ de dijîn. Ên bejahiyê di qadên çiyayî de jiyan dikin.